Çi valatîkê siyasî heye, çi valatîkê rêxistinî heye, çi valatîkê diplomasî heye. Destpêkê dibêjin ka petrolê bidin me. Ser petrolê nîqaş dikin. Destpêkê dibe ka avê jî bidin me. Avê jî dibin. Ava Rojhilata Navîn, nefta Rojhilata Navîn dibine. Li kêleka wê nîqaşê dikin çi ne? Mesela hir û nîqaşa kirin li Şamê çi bû? Navberê Ehmed Şerî û Macron nîqaş çi bû? Nîqaş hatî kirin em ê teyara bînin, em ê eskera bînin û em ê cebxaneyê xwe zêde bikin. Yanî hazirê xwe şer dikine. Nabêje mesela em vî welatî. Di kêlekê din dibêje tu petrolê bide min, ez ê pera bidim te, Helebê hilweşiyaye, nizanim Şam hilweşiyaye, em ê emar ava bikin. Dest berî hemû tiştî. Berî tu teyara bînê, berî tu cebxanê bînê, berî tu pera bibê, tu pera kom bikê. Destpêkê projeyên xwe ji bona sîstema gel tê muessesê xwe çawa ava bikê. Destpêkê tê distûrikê çawa ava bikê. Destpêkê nîqaş bike, bi makro re nîqaş bike em distûrê Sûriyê demokratîk çawa ava bikin. Kurdê tê de hebin nebin, Suryanê tê de hebin nebin, jin tê de heye nîne, durzî tê de hene tune ne. Em destpêkê vê nîqaş bikin.